Selam aleykum, şev baş. Guhdarên delal, îşev jî Xweda hez ke em nemirin, em li hemberê hev in. 104 gotinê bav û bapîra û gotinê pêşiya. Feqet dûmahîka wî da yeka zaf xweş heye, em ê li ser wî hîkayekê bêjin û bînin. Ji kerema xwe re evan gotinê pêşiya kesê ku Kurd e ji Kurdîtiya xwe hez dike, dibê ez Kurd im, Kurdewarî me, welatparêz im, bextê we da me gotinê bav û bapîra li hev bela kin, li hev pay vekin, her kes bi ra bibihîzin, her kes bi ra bizanbin, me carek got gotinê pêşiya wek perê mishefan in. Û ji bîra jî bira neykirin, bira wenda nebin. Belê em dest pê dikin. Henek bi hirçê nabin. Heqî navê Xweda ye. Heqê Elî dixwaze ji Welî. Her ba dostê xwe ku te bigirîne, neçe ba dostê ku te bikenîne. Her canek li ba xwe yê xwe sultanek e. Her çêlek tên dotin, her gotin nayên gotin. Her dîk li ser sergoê xwe bang dide. Her giya li ser koka xwe şîn dibe. Her gulîsorek simbêlsorek li bendê ye. Her hevrazek derbejêrek wî heye. Her jinek di mala xwe de xatûn e. Her parî tên cûtin, her gotin nayên gotin. Her sebrek pê re xêrek heye. Her teyr bi baskê xwe difire. Her teyr bi refê xwe re difire. Her teyr nêçîrvanê welatê xwe ye. Her tişt di wexta xwe de xweş e. Her zimanek însanek. Ev ji tewa xweştir e. Çiqas zimana bizanbî tewqa însan e. Here hewşê tê bibînî rewşê. Here nav miletan bigire adetan. Her kes bi hevalê xwe re digere. Her kes malxwê mala xwe ye. Her kes mêrê roja xwe ye. Her kes nêr e lê her nêr ne mêr e. Her kes rizqê xwe dixwe. Her kes şivanê mala xwe ye. Her kes tama devê xwe dizane, her kes bi birîna xwe dizane. Guhdarên delal, em çima wisa heb û heb welê xweş nakin û rewş nakin, gulika jê bernadin? Gotinê bav û bapîra pirî pir in. Ev kîtabik ewa li pişt serê min tedî çar heb xuya dike, camêrekî Adiyemanê yazî kiriye 50,000 gotinê pêşiya tê danin. Naqedin. Feqet dixwazim ez nedey hezarî ya çar pênc hezarkî bêjim û em ê dûmayîkê lê bînin. Hesabê malê sûkê li hev dernayê. Mihemed û Ahmed biran e, çermê hev guran e. Hesin bi germî tê tewandin. Hesin bi hesin tê kutan. Hesinê bê asas ne dibe çakûç ne dibe das. Hesp dibeze siwar pezinê xwe dide. Hesp dimire bênder ji kera re dimîne. Hesp li gor siwarê xwe diçe. Hesp tune afir çêdike. Hespê bêhevsar nayê firotan. Hesp siwarê xwe nas dike. Hespa çê şivên xwe naxe. Hespê beza siwarek çê jê re divê. Hespê çê siwarê xwe li erdê naxe. Hespê ku dikule, mêrê file, tejiyê tule, 40 rojê çile, tu car pê nebe ewle. Hesreta bûkê mirina xesûyê. Heta aqilê paşîn tê yê pêşîn diçe. Heta birîn sar nebe jan nade. Heta bûk xemilî, govend betilî. Heta çavek derman kir, yek jî kor kir. Heta dilê dê nekevê, qîzê nadê. Hetan em bûn çavnas, dinya li me bû xelas. Heta em nebin bira, em ê bibin xurê gura. Heta gul bûm te ez mêtim, wexta pîr bûm te ez avêtim. Heta heye erebî ye, gava tune ye mirtivî ye. Heta ji cînara re çêlekê nexwazî, golikê ji xwe re nexwaze. Me li ser vê şeva din me şevtira din du şev berê me hîkaye vê meselê got. Heta jin aş be, mêr qeraş be. Heta jîr bûm, pîr bûm. Heta qîz e, mîr e, dergist ye, wezîr e, mêr kir, esîr e. Heta kefa desta reş nebe tama deva xweş nabe. Heta ku neyê serê wî nayê bîra wî. Heta malek ava kir çolistanek xera kir. Me xwe nas kir, me umir xelas kir. Heta meriv xeraba nebîne mirov başa bi bîr nayne. Heta milê wî şêr be wê zikê wî têr be. Heta mirinê çav li kirinê. Heta navê merû bi xerabî derê bira çavê merû derê. Heta neçe diyarê gorê mirin nakeve bîrê. Heta pê hesiya hasil giha Mûsilê. Heta rehberê wî siro be wê halê wî wilo be. Heta xera nebe ava nabe. Heval hene yê roja reş in, heval hene yê roja xweş in. Heval hevalê roja tengiyê ne. Hevalê ketiya tune ye, hevalê ketiya Xwedê ye, hevalê hevalê xwe be û ne dijminê qewmê xwe be. Hevalê xwarinê pir in. Heyfa ciwaniyê Lê çi bikim pîrîtî û kalîtî li pey tê. Heyfa bizina kor ji ya bizina qoç re namîne. Heywana li ber deriya bigerînî wê bi erzanî bête firotan. Hezar bavê çê esir şîrê dê. Hezar dost hindik in, dijmine tenê pir e. Hezar eybê îxtiyariyê hene. Hê neçûye ber avê derpiyê xwe davê. Hê nebûye dîk azan dide. Hêlîna teyrê kor Xwedê Teala çêdike. Hêrs tê çav reş dibe. Hêrs diçe rûreş dibe. Hêstir bizê axirê zeman e. Hilmêza dayikê ji hingiv şîrîntir e. Hindik bide ber dasê, da tu nebî asê. Hindik maye bixweyne telqîn e, hêj çavê wî li rêya doxîn e. Hindik e, rindik e ya jî hindik, rindik. Hinek bi malê xwe, hinek bi canê xwe. Hinek dikin, hinek dixwin, hinek dikin lê jê naxwin. Hinek kêfa xwe dikin, hinek jî avê li xwe dikin. Hinkî hingî got ez û ez agir ket rez, gur jî kete nava pez. Hirç û govend rûvî û sûk. Hîn neke ku te hîn kir ji bîr neke. Hînbûyî ji harbûya xerabtir in. Hundir bi qurbana derva be. Hûrik hûrik dagire tûrik. Genim bû firîk mele bû şirîk. Lê eva herî paşîn ku em ê hîkaye serê bêjin, Hebîbun Necar, Razê wek her car, Xuda yek e, derge hezar. Şev baş, bi xatirê we, emanetê Xweda, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Xweşî, kêfî, bextewarî para we be, Xwedê Teala siheta bedenê bide we hemiya. Rebbê min huzûr û bereketê têxe nav malê we, nav zarokê we, qewmê we, hevalê we, lê bîlxase pêşî nava Kurda. Xatirê we.